Gelê temaşevana me got bixwaze pirsê xwe bike, pirsê wî hebin bila kerem ke. Karin weşanê de pirsê xwe binivîsênin jî û werin bi deng jî pirsê xwe ji me bikin. Lê belê beriya wê ka em çend ayeta bi bîr bênin. Rabbê alemê behsa ezab dike. Ezabê ku bi ser kafira de dişênê ji bo çi ye? Di dewra Medînê de piştî ku Pêxember aleyhîsselatu weselam hate bajarê Medînê li wê dê dewleta Îslamê ava kir. Di bin serokatiya Muhammed aleyhîsselatu weselam de dewleta Îslamê hat avakirin. Pêxember aleyhîsselatu weselam bû serokê dewletê. Got sê qebîleyê Yehûdiya jî li wê dirê hebûn, bi wan qebîleyê Yehûdiya re peymanek da îmzekirin bi wan e. Şertê wê peymanê de ev bû divê ku Yehûdî xayintiyê li Mislimanan nekin. Dema ku herbek ji derve de êrîşek bi ser Mislimanan de were kirin ji derve de hinek neyar, kafir werin êrîş ser Mislimanan bikin, parastina Medînê divê ku bi tevekê ehlê Medînê Misliman û Yehûdî bi hev re Medînê biparêzin. Lê belê di herba Xendeqê de evan Yehûdiya xayintî bi kafirê derve re yanî îtîfaq bi kafirê derve re kirin û xayintî li Mislimanan kirin. Wan got ku em ê ji hindir ve Mislimana dorpêç yanî xayintî ware bikin, ware şer bikin hûn jî ji derve de. Lê belê piştî ku Allah Teala ew ehzab yanî ordiyê kafira mexlûb kirin ew reviyan çûn êdî Pêxember aleyhissalatu vesselam bi emrê Allah Teala bi emrê Cebraîl ve Cebraîl jê re got here êrîşî van Yehûdiya bike. Na ev neyê herba Xendeqê sê qebîle Yehûdiya beriya beriya vêya Di duwe dinê xayintî kiribûn. Pêxemberê aleyhîselatu weselam wan ji Medînê derxist. Evê di herba Xendeqê de ku xayintî kirin, ew zilamê wa yê çekdar ê ku rahiştibûne sîlahê, ewane hatine kuştin. Ew hatine kuştin. Lê beriya herba Xendeqê di qebîlê dinê Yehûdiya ewana jî xayintî kirin, ew hatine ji Medînê derxistin. Ew ji Medînê hatine derxistin. Êdî Allah Teala Dibê suretê Heşr ayeta siya de dibê Welewla en keteballahu aleyhimul celaa Eger ku Allah Teala li ser wana derxistina ji Medînê nenivîsandana ferz nekiribana le'ezzebehum fid dunya wê di dinyayê de ezab dabane wa û ji xwe welehum fil axireti ezabun nar û di axiretê de ezabê êgir Ezabê agirê cehenemê di axiretê de ji wan re heye. Êdî çima di dinyayê de wê Allah Teala ezab bide wan, çima di axiretê de ezabê êgir ji wan re heye? Zalîke sebebê wê ew e. Biennehum sebeb ku wana şaqqullahe ve resûlehu. Evana dijberî û neyartî û dijminayî û neyartî û muxalefet bi Allah û Resûlê wî re kirin. Ê wemen yuşaqîllaha kesê ku muxalefetê bi Allah û Resûlê wî re bike fe innallahe şedîdul îqab muhaqqaq Allah Teala ezabê wî dijwar e. Ezabê wî giran e. Naxwe sebebê ezabdainê li dinyayê jî û li axiretê çi ye? Muxalefeta bi Allah û Resûlê wî re ye. Kesê ku muxalefetê bi Allah Teala û bi Resûlê wî re bike wê Allah Teala li dinyayê jî û li axiretê jî wê ezab bide we. Ha niha ev sed sal e zêdetir van dewletê Rojhilata Navîn ma muxalefeta Allah û Resûlê wî nekirine. Belê layîqlik anîne nav xwe, demokrasî anîne, qanûnê kafira anîne nav xwe de û dev ji qanûn û nîzam û şerîeta Allah Teala berdan. Ava mezin Allah Teala li vê dinyayê jî mezin ezab didê me. Belaya daîm va zalima va kafira museletî ser va dewletê Rojhilata Navîn dike û wa bi xwe bi xwe jî diberdê hev. Ev ezabê dinyayê ye û ezabê axiretê dijwartir e Allah Teala me biparêzê. Yan em ê vegerin ji muxalefeta Allah û Resûlê wî em ê dev jê berdin. Em ê muxalefetê bi qanûnê kafira û taxûta re bikin. Em ê va qanûnê kafira ji nav xwe bavêjin. Van partiyê siyasiyê layîqê demokrat van taxûta em ê wan red bikin, înkar bikin, xwe ji wan dûr bikin. Yan em ê wilo bikin. Yan na wê Allah Teala belayê meztir bi ser me de bişêne û ji xwe belayê mezin, ezabê mezin li axiretê. Kesê ku muxalefeta Allah û Resûlê wî bike, Allah Teala jê re ezabê wî dijwar e. Ma ne belayê ku Allah Teala li vê dinyayê dayê ma. Sebebê ku ev şer û pevçûn ku herb her tim di nav me de ye yanî Allah Teala kafira Mosadî ser serê me dike bi destê Amerîka û Îsraîl hevalbendê wî NATO û Ewropa ev şer her tim li me ya ev jî ezabê Allah Teala ye ser me. Û Allah Teala me yek bi yek me bi xwe bi xwe me berdê nav hev de. Divê ku em çi bikin? Em van partiyê siyasiyê ku hevalbendê kafiran e, ku layîqlik û demokrasiyê û komûnîzmê sosyalîzmê dipejirênin û kirine rêbaza partiya xwe û milet jî raya xwe oya xwe serê 4-5 sala didê wan e. Divê ku em dev ji wan berdin. Wan red bikin înkar bikin. Em bibine kafirê bi taxûta. Yani divê ku em va taxûta red bikin înkar bikin. Em li qanûna Allah Teala vegerin. Em muxalefetê bi Allah û Resûlê wî rê nekin. Înşallah wê Allah Teala li me werê rehmê. Li dinya û axiretê wê Allah Teala rehmên me bike. Belê hevalê Aydin Ehmed Ehmed Kerem gel bi xêr hatî. Nav xêrê de bî xocam Xwedê ji te razî bî. Xoca kêfan pir ji te tê û saeta te xweş destê te sax bî mala te ava. Ji xwe ji wî ya ez hatim yayîna te. Rehma Xwedê li dê bavê te ser çavê min e. Ehlen we sehlen. Dewam bike. Xwedê ji te razî bê. Baş im rehet in înşallah. Elhamdulillah Xwedê ji te razî bî rehmet dê gora miriyê te. Saeta te xweş. Miriyê me te bî. Belê kerem ka. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Baş inşallah hocam. Baş in canê saxê Xwedê ji te razî elhamdulillah hemû ne baş in. Me bêra te kir û Seyda ki tu ku vey pêjna te nayê. Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê dê bavê te. Wela awha Carna firsat çêdibe em xuya dikin. Belê. Ez jî li Kerbala nim xalê Seyda. Belê ser çava ehlen we sehlen. Gêra Cehferî ma xwe me ev ê ku tune hece û heca çi Seyda durma hece ya. Selam aleykum Seyda merhaba cora. Aleyküm Seyda selam. divekê lîkê dema herî hece baş e ne baş e Seyda divekê lîka ku Heta qiyametê jî heta Heta qiyametê jî hec betal nabe. Yanî hec a di nav destê kafira de jî be. Yanî misliman wextê goreya xwe dîtin, firseta xwe dîtin bila hine hecê. Bila nebêje wela hec di destê kafira de em naçin. Ma ne di zemanê Pêxemberê aleyhisselatu vesselam de jî wextê ku hec ferz bûbû hê Mekke di destê kafira de bû. Mekke nebûbû axa Îslamê, nebûbû welatê Îslamê. Mekke nehatibû fetihkirin. Mekke destê muşrikê Mekkeyê de bû, destê wa taxûta de jî bû. Sehabî û Pêxemberê aleyhisselatu vesselam çûne hecê. Yanî îro ne Siûdî Erebîstan tenê, welatê Rojhilata Navîn hemû jî di binê NATO, Amerîka û Îsraîl de ne hevalbendê kafiran e. Yanî Siûdî jî û hemû jî. Xwe malbata Siûd, ji xwe navê wê dewdê ki nedibe dewleta Siûd, Erebiya Erebîstana Siûdî. Hema Yanî ev malbata Siûd hevalbendê Amerîka û Îsraîlê ye. Belê Seyda ji wê kişo. Partiyê siyasî Partiyê siyasî hemû layîqlik û ê layîq û demokrat, komünîst, sosyalîst hemû jî hevalbendê kafiran e. Rast e yanî qatilîna destekê de qatilîna destekê dilê de aydî min got yanî vê gelîkê ma neçe. Bila bêjî ya bila bêjî em ê me ne çi ji desteka wan ma ne bi hecê tenê desteka kafira çêdibe. Bi her hawayî yanî ev hûn çin millet diçê raya xwe partî jî qanûn û nîzamê wan qebûl dikin û bi wan re îtîfaqa dikin û bi wan re tîcaretê dikin û hevalanî xwe ji wan re divekin û hevalbendê wan ma ferqa wan jî ev çi ye? Ê de naxwe behsa raya oya jî bikin. Seyda. Alîkariya herî mezin ji Amerîka û Îsraîl re 300 milyarê ez bidim hecê. Ez herim feqîra pê xwe yêkim daha çêtir. Hûna ma ne bi wî perê hecê tenê ne cê hecê jî ma Siûdî li hêviya yanî ma li benda perekê te yê hecê ya. Ji xwe zengîn e petrol li avê arzantir e li wê dirê. Ma ma ew perê wê hecê bi zor mesref li hecê werê kirin. Ê ma Kafir in jî dewleta Siûdî serokê wê qiralê wê kafir in. Hevalê Amerîka ne. Dîsa erê kafir in jî lê dîsa jî xizmetê ji wa haciya re 6-7 milyon însan li wê hecê ma hîç mesref nayên kirin. Wî perê li wê de mesref dikin. Yüksekum Seyda. Bu pere li wê de têne mesref kirin. Ê ma ew pere hemû nakevine berîka wa de. Kuro ma heme ceyrana wir, ma heme klîmayê wir, ma heme ava wir, ma heme mesrefa wir. Yanî ma ma mesref nayê kirin. Ana heta hûn dawetekê. Mezin însan dawetekê li dar bixî, tu daweta kurê xwe bikî, mezin tu duyun salonîkî digirê ji bo sê saeta tu çiqa mesrefê lê dikî? Yanî dewere 6 milyon însan, 9 milyon însan li wê dirê kom dibin. Yanî me hema tu di ber peçeta wa tenê re heqê peçete tenê, heqê ava ku li tuwaletê tê xerckirin tu wê tenê herê bê çiqa mesref a. Ya helbet mesref wê çê. Seyda ma ma zamanê berê çi dikirin? Zamanê berê çawa bû? Zamanê berê ana Her carê li gorî wê ew her wextî li gorî wê mesrefek heye. Mesrefa her zamanî li gorî wê ye yanî. Hingî mesref wilo hewce dikir niha zamanê berê mesrefa wê tiştek bû mesrefa wê niha tiştekî diya. Ê niha bi milyona însan in. Carê çûbane çûbane salê bira hezar însan çûbane. Ê niha salê 6 milyon însan 9 milyon însan. Carê bêrehettir çûn ya. Na yanî her wextê mesrefa ê de were heqê wa ereba de were filana de bêvana heqê parqê û şêrî çi û ereba û dihere were û teksî yanî ma bê mesrefa. Heta partîke siyasî îro partiya we ya siyasî hemû partî heta mitîngekê yürûyişekê li dar dixin hindek mesrefa dikin. Ewqa perê mesrefê mezin e. Mesrefa va partiya hemû ji berîka milet butça dewletê ji berîka milet diçê. Ya ji xwe tu partiya xwe nas dikê. Partiyê got 20 sal in sih sal in milet li pey wa ye. Her sal mitînga çêdikin. Her sal mesrefa seçimê dikin. Ya ne hewciyê tu mitînga bikê ji xwe miletê te te nas dikê. Yanî ne partiyeke ku îro nû derketiye milet hê wê nas nakê dibê ez ê xwe bidime naskirin. Ev partiyê ku îro dikevine seçimê de ev 40 sal e 50 sal in. Milet wan nas dikê. Ne hewciyê her sal her sal her sal mesrefa mitînga û seçimê bikin. Ewqa seçim û beyrek û muzîk û şerqî û van qat tişta dikin hemû bi perîka bi perê berîka milet bi perê butça dewletê. Bila wê perê deka misade bike her dibere serê kêlîkê neştexla. Wî perê got bê em ê li mitînga li seçimê mesref bikin bila bidine xizmeta milet bi trilyona pera dikine berîka xwe de û li mitînga xerc dikin ya kes behsa vê mesrefê nake. Tek kes behsa mesrefa ku hene Marmarîsê, Bodrumê, dua fihûşa de, dua otêlê, zine, îçkî û qumarê de mesref dikin. Zilam û pîrek weke garane heywan nav hev de kesek behsa vê mesrefê nake. Tek kes. Lê ku hene hecê mesrefa hecê çavê wa de tê. Ew perê hecê bikevine destê kafira de jî bila bikevine destê kafira de. Ma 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 bi perê hecê tenê kafir zengîn dibin û û li me dixin. Wê çin wê nê behsa mesrefa hecê kin. Lê ku dema ma telefona kurê te kurê te ne deh sal ye telefona bi deh milyara pêrê ye. Belê. Rast xeya dîdî qoyn de heqlî xebera te ya lê ma mo çilo bêjin cane mola dewletê ereba dimêzênê mesela çilo ji te re bêjim yanî mod be insan ba pere go milet çê wê derê ew jî keyfê dikin ew jî perê hecê bes bike lo ya behsa perê hecê bes bike ma hema perê hecê xebera te ya ew xebera te ya Allah Allah ya ew xebera te dî qoyn tê heqlî ma pere hema li hecê tenê têne mesref kirin ya no no Tu diyo qoyn de heqlî wala. Ya perê go de bisekine. Ev sanatçî û şerqîcî. Hero belediye wê bakê sanatçîkî û şerqîcîkî wê bê werin konserekê bidin. Bi perê kê perê millet. Wê bê me konserek çêkiriye. Hero belediye di bakê hemû belediye. Deka hesêb bike li Tirkî çend heb belediye hene. Hero wê bakine sanatçiyekî belkî yek sanatçî Yek sanatçî diçi her ro li li belediyekê konserekê didê. Ew belediye çi dike? Perê milet gereke wî perê li xizmeta bajêr li xizmeta milet mesref bike. Wî perê ew zilamê belediyê di nav hevdu de dixwin û nîvî didine wan sanatçiya wa şerqîciya. De de heydê ka milet wê herê heta duwazdehê şevê yekê şevê duwê şevê li wê konsera wê sanatçî wî şerqîcî wê kilam û strana guhdarî bikin bi perê milet ê çi menfîet çi kar li milet dibe tu kar lê nabe tu kes nabêje yaw ev butça belediyê hatiye ji bo xizmeta milet tevî bi devê va sanatçî va şerqîciya ve diçe kesek behsa wê nake kesek behsa vî pereyî nake. De bila vî pereyî bidine feqîra. De bila vî pereyî bidine nizam kê, bidine nizam kê. Ti kes behsa vêya nake. Lê got bû mesela hecê. Ya hema perê hecê di çavê we re diçin ya. Hec ferzeke Allah Teala ye. Çiqa pere jî lê herê, got perê te hebin, tu mecbûr î perê xwe lê mesref bikî û xilas. Tu misliman bî, tu zengîn bî, tu mecbûr î herê hecê. Wele ew pere bikeve berîka yekî kafir de jî. Ê de naxwe li teyarê siwan nebe neçe. Ew teyare hemû yê şirketê kafiran e. Ê de naxwe Li otobêza siwan nebe ew pere hemû. Neçe ziyareta aqrebayê xwe, neçe teyarê siwar neba. Ew pere dikevine destê kafira de. Ya tu kes behsa vê nake hema ku bû hec perê hecê hûnê çavê we. Mesele ne mesela pera ye. Mesele ji bo ku li hecê diçe. Weke wî kafirê şivanperwer digo di eyda qurbanê de çima wehşet heywan têne gurandin digo ev ya wehşet e hovîtî ye nabêjin cejn. Seyda ji we kafirtir kes tune ye. Demê min kir. Ya ma hema heywan di eyda qurbanê tenê de têne gurandin. Naxwe şivanperwer û yê weke şivanperwer goşt naxwin. Goştê ku dixwin jî weke patata û gêzera di binê erdê de çêdibin, bi pelê daran ve çêdibin. Ya mesela wan ne heq û mafê heywan e. Mesela wan ne heq û mafê heywana ye. Mesela wan ji bo ku li ser navê Allah Teala ew goşt, ew heywan tê gurandin, dijminaya wan bi wê re ye. Mesela ev e yanî ku bû şîan û sembola Îslamê milet wê hincetekê lê çêkê. Li li mesrefê xwe Hewl dine sanatçiya, dine şerqîciya, dine futbolciya, dine sînemaciya. Hero qenala televîzyonê her meze çend qenalê televîzyonê belkî sed qenalê televîzyonê hene. Ev qenalê televîzyonê hero hero dîzî fîlmekî çêdikin. Her dîzî fîlmîk çiqa mesref heye. Hero hero sanatçî qilîbekî derdixê. Her qilîbekî bi trilyona pere lê diçin. Ew mesrefa wî dîzî fîlmî bidine feqîra ne çêtir e. Çi yanî te ew dîzî fîlmî te seyr kir. Ev 600 bolimê wêna Tu li wî dîzî filmî dimêzênî çi feyde da te? Feyde pere li wa leyîstikvan û oyunciyê filîm û qenalê televîzyonê feyde li wa dibe. Çi feyde li milet dibe? Tu miletek dernakeve nabe ya perê va futbolciye, perê va sînemaciye, perê va şerqîciya wekî ku hûn ê bidine wan e, bidine feqîra kesek behs nake. Lê ku bû mesela hecê yalla vî perey ka bidine feqîra çima diçine hecê? Hese ya. Mesela me ne ji bo wilo got, me got tonayê baş e ne baş e. Ev Seyda derdê me ne me got çi ke here ne çi hecê. Em ê çin mecbûr em herin. Perê te hebin rê ji te re vekirî bê tê çin. Me ne me li sadece merak kirim got yani eceb em kevne guneha da yan hingam çin baş e ne baş e. Perê te hebe. Ferz e li ser her zilamê misliman ku perê wî hebe rê jê re vekirî bê wê çê hecê. Pere bikevne destê kavira de nekevne destê kavira de tê çê heca xwe. Wa Seyda. Ê. Ya min got ev rehm nema dibarê û halo dinya dikeve siqintiyê de û tişta de ji ber ve em wek erê çi dua bikin, wek erê çi bêjî. Ma em ê çi dua bikin? Heta em tobe nekin, em li kitaba Allah Teala nevegerin, wê Allah Teala bela bi ser me de bişênê. Divê gava ku îçkî serbest bû eşkere hate vexwarin, qumar serbest eşkere hate kirin, zina eşkere bû, wê Allah Teala xelayê û bela û musîbeta wê bişênê. Me dev ji qanûnê Allah Teala berdaye. Em zinayê, fihûşê ya milet zina êdî wilo bo normal bê çilo însan çayekê dibixwe dibê wila em çakê bixwin, çayê dibixwe. Ya û zina bo weke çayê bo normal. Zina êdî normal e. Ya heta ê ku zinayê nekê henekê xwe pê dikin. Zina bo tiştekî normal. Ê ku zinayê neke sevgiliya wî nebe sevgiliya neke yanî henekê xwe pê dikin, tinazê xwe pê dikin. Ha em soqaq di wa soqaq roportaja de em cana dibînin ji kurika dipirsin bê çend te çend heb keçika re sevgilî kiriya dibê em nizanim. Dibê hengî zehf e. Ji keçikê dipirsin bê ma çend heb sevgiliyê te çêbûna heta niha te çend heb sevgilî guherte dibê em nizanim. Yanî A 20 keçika 20 salî ya nizanê bi çend heb sevgiliya re rabû rûniştiye. Hengî zehf in ji bîr kiriye nehijmartiye. Xoca ne sûcê me ye xoca. Xoca qusura em efû kin. Xoca ev ne sûcê me ye. Sûcê me jî û sûcê dewletê jî ya. Ew dewlet bi me ye. Ez te re tiştek bêm. Dewlet vê zinayê serbest dike, teşwîq dike, reklam dike. Xoca. Eğîtîma îslamî di mektebê de nadê me. Va xoca tu misade bike ez ê ji te re tiştek bêm. Berê malayê genim hebû ne wilo? Malayê genim ne pera bû, malayê genim hebûn. Me me sedeqa me zekata xwe dawa, me genim didawa, me xwarin didawa. Ne ser yanî ne ser pera, ne ser meaş ji xwe re tişt kirin. Bela wê xoca ez tiştek bêm ji bela wê wa xoca heqîqata îslamê digo. Bela ku vêga alimê vêga pey menfeeta dinyayê bas didin ji bela wê na ev însan xira dibin. Xel gereke qenciyê jî bêje. Malayê zekatê jî tam nikarê her rastiyê bêje. Malayê zekatê jî dibê ku ez bêjim wê gundî xeyîdin li hesabê gundiya yek mala ew jî li hesabê gundiya diştexilin dibê bila gundî bixeydin axayê gund bixeydê zekatê nadê min. Dibê dewletê qedro bavêje. Me'elm jî wilo. Hemû memûr. Xoca, Rabbê Alemê di ayetî kelîme de nabêje dibe ew însanê ku ayetê min û kîtaban veşêre roja axire roja mehşerê rûyê wan nameyzênim. Ê rûyê wan reş be. Laneta Allah Teala belê laneta Allah Teala li wa kesayê ku ayetê Allah Teala bifiroşe bi du qurûşa. Xoca zêde naxwazim xeber bidime piçekî zanekar im lê ê vêka serê bikim belayê xatirê we. Av jî tirse ma av jî feqîro jî nanê xwe tirse ma çikê. Kerem ka evê ku nû hatin Haqan ka evê dî kî em bila werê. Haqan. Seyda merhaba ji te re. Seyda merhaba Seyda. Ka bi dorê bi dorê. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Doro doro. Mikrofona xwe wê dî bigirin. Mikrofona xwe wê dî Hakan bila xeber bide. Ka Hakan bila xeber bide. Hakan kerem kan. Evet rahat e. Baş yani sa. Ma min ê pirse bikira. Ez ana min te gudar dikir. Ve qala içkiye dikir. İçki haram çi ez zanim. Haram ya na? İçki haram a. Allah Teala yasak yani içki pisa. Pis yasak. Ê yanlış fehm kir. Te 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 go te digo qey ne haram were fehm kir. Ez dereng hatim ser. Min xwe pirsim. Galet Ez galetim. Yani ev içki haram, çima ne haram lo? Ev xwe gune şivat hayran. Hayran. Ma go pirs kir. Mala ta ava. Tamam, ahlan ve Kerem ka evê dinê Deka seyda bi xatirê emanetê Xwedê bin. Ser çavê min ahlan ve sahlan. Oğur be Xwedê ji te razî be. Rehmet Rehmet be oğur be Xwedê. Ser çavê min. Evê ku nû hatî ev Cewher e navê çi ye? Cewher kerem kan. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve Seyda pirse qemiş te hebû. Belê kerem kan. Seyda em devereke dişewilin. Belê. Vêca havilê me wilo çû îş firaxin ji dikanê kêm bûbûn yê ortaqê min got wî birinin. Vêca gote min got ma wilo ye min got ez xwe nikarim bikime gunhê wî de. Çûye lê geraya gotiye Eyûb di heqê te de halo gotiye. Min lê geraya. Min got min tiştekî wilo negotiye û ez çûme li qarşiyê jî min got min di heyatê de tiştek halo ji te re negotiye. Min got çima tu ser navê min firat dikî? Yani hevalê Vêca hocam ez vê ji te dipirsim ez dikeme wî gunhî de nakeme wî gunhî de. Ya min fam nekir. Hevalê te got çûya dikina stû wî de newlo. A. Wî dî ji te dipirse dibê ma wî Dikina stû wî de. Tu dibê ez nizanim. A. Yani tu zanî yan tu nizanî? Ez nizanim min kurik nedîtiye. Serê şefeqê hatiye dikanê raştiye telka xwe û şeqala xwe çûa. Rast gotiya. Ez nizanim. Dizî bê ne dizî bê ez nizanim. Tê wilo bêjit. Bê çi ye bê tu çi zanî tê wê bêjî. Ez nizanim. Nikarim gunê wî bikim stû xwe de. Min eyne wilo got. Ez nikarim ne bê biriya nikarim bê ne biriya. Gotiye şikira min re gotiye wî gotiye. Wî gotiye werhasil welî ev firax birine. Güneş te re nîne. Dewlo. Mala te ava. Hadi kerem ka Şükrî. Seyda merhaba. Selam aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat kab dorê. Şükrî bila aleyküm selam. Bila Seyda me. Kan ez ê pirsikê ji we bikim. Ji we tev de hûn niha tev de guhdarî dikin. Sîwasê ber Fatê maşallah. Helal, heram, guneh, xêr tev de yanî kes bera xwe nexapêne her kes zane. Îca wilo mela navên pêşwayî mele wilo gotiye wa seyda wilo gotiye. Ne rast e seyda? Yanî hinek helal û heramê sereke ê îslamê hene hemû misliman zanin. Hemû kes zanin mesela îçkî, qumar, zina, faîz evane hemû kes zanê heram a. Limêj ferz e, rojî ferz e, zekat ferz e, hec ferz e. Evana hemû Misliman zanin lê belê tiştine Îslamê hene ku gelekî însanan nizanin. Mesela milet raya xwe oya xwe dê va partiyê siyasî heqê hakimiyetê rêveberiyê dikine destê wana de qanûnê dijî qanûnê Allah Teala çê dikin ev ya şirk e kes vê nizanê heja milet ji vê nîne dibê tişt nabe dibê got raya xwe bidine va partiyê dibê tişt nabe. Va sana heye me bidin yekî ma me bidin kê raya xwe. Em em ez raya xwe nadime yek ji va partiyê siyasî dibê got em nedine wan. Evana xwe dikine şirîkê Allah Teala qanûna çêdikin dijî qanûna Allah Teala qanûna çêdikin evana taxût in. Layıqlık û demokrasî dijî İslamê ne. Partî hemû jî Giş wilo ne em ê bidin kê em ê bidin kê. Nede tu kesî. Ma tu mecbûrî bidê hineka nede kesî. Allah Teala dibê xwe. Em li malê bin jî eynî ye. Na ne eynî ye. Ez bi raya xwe bidime wa û nedime wa şiko eynî ye. Ez raya xwe nadime wa. Alîgiriya wa nakim, piştgiriya wa nakim, wa nakime wekîlê xwe. Ez wa dikime wekîlê xwe diçin di meclisê de qanûna derdixin. Qanûnê dijî Allah Teala derdixin. Yasaqê Allah serbest dikin, serbestê Allah yasaq dikin. Divê gom raya xwe nedine va partiya. Ev sanatçî, şerqîcî, futbolcî, milet pey wa ye, bûye heyranê wa. Evana pîs in ji rê derketîne, divê gom xwe ji wa dûr bikin. Kes vê nizanê. Yaw şerqî li cem milet yanî êdî bûye weka normal bûye. Yanî şerqî û kilama 24 saeta şerqî û kilam û strana guhdarî dikin. Hej va sanatçî û şerqîciya dikin. Ev ya heramekî wilo mezin e. Ji rê derketî li pey va sanatçiya diçin. Zehfê milet vê nizanê. Jina xwe dixemilênê, dibê dawetê, govendê direqisênê, ji pêr milet ve dibê normal e, dibê tişt nabê. Seyda ku em bidin pey wan tiştê wilo gerek em ji hundir dernekevin. Na, na ne wilo ye, na. Tu mecbûr î bi tişta helal û heram tu mecbûr î bidê pey. Tiştê wilo çi ye? Allah û Resûl gotiye, naxwe êdî tu bazarê bi Allah û Resûl re dikê. Wela ez va tişta bikim gere ji hundir de. Tu dernekevê dernekeva. Lê ne wilo ye yanî. Derkeve jî û û heramiyê dikanê neke. Tamam heramiyê karî nekê. Anha mesela va tu derdikevî ji derve. Tu derdikevî ji derve. Te li însana mêze dikî tev de însan cil li wan tune ne tazî ne. Got tu bi riza xwe nemêzênê bê hemdî te çavê te li pê ket guneh ne ji min re ye. Guneh ji wa re ye. Lê wextê got tu bi xwesteka xwe bi dilê xwe bi razîbûna xwe tu lê mêzênê hingî guneh ji te re heye. Ya Seyda tu pê zanî her însan ev ê ya en pir hûn pê zanin mele pê zanin nefsa şeytanî bi her însanî re heye ma ez ne Heya me negotiye nîne tu bê hemdî xwe bê xwesteka xwe bê hemdî te çavê te lê bikeve guneh ji te re nîne û tu bi riza xwe nîne tişteka em dê bi riza xwe lê nemêzînin. Wextê çav lê kevin ez bi xwe nikarim. Ya Rabbi ya Ilahi karibe bixwe. Gava bê hemdî te çavê te pê ket berê xwe jê biguherêne. Ê min ez lê namêzim. Bi Xwedê Seyda nexwe em dibe em bi xwe nikarin di du wa sisiya em bi xwe nikarin em ne'letullah li şeytên. Elhamdülillah xwe karim. Ez namêzênim. Ez namêzênim. Cara ewil bê hemdî min mesela ez serê xwe jî nakime ber xwe da. Ez ê herim diriya xwe da. Ez bi riza xwe li wan namêzênim. Çavê min ne li ser wa ye. Ez namêzênim, berê xwe diguherênim û bê hemdî min çavên pê ket jî guneh ji min re nîne, guneh ji wa pîreka re ye, ji mêrê wan re ye, ji bavê wan re ye. Ji wa deyûz û bênamûsa re ye. Ew mêrê wê deyûz û bênamûs e ku jina xwe derdixê wilo rût û tazî derdixê derve. Guneh ji mêrê wê re ye û ji wê re ye, ji min re nîne. Me bi riza xwe lê nemêzandiye. Seyda. A bi xêr saet xweş Seyda. Malî ava. Na te jî ser çavan. Seyda. Seyda tu ji ku bûyî? Tu ji ku bûyî? Kîja gundî yî? Ez Xelîla me, Xelîla gundê Kerboranê ye. He, ser sera ser çava. Tu Mela Ebdilhelîm nas dikî Mela Ebdilhelîm? Mela Ebdila. Mela Ebdila. Mela Ebdila. Nizanim. Ji gundê Kerboranê ye ew jî. Ew jî ji Xelîla bû. Xelîla ye ha. Xelîla, wallah nizanim. Kîja Mela Ebdila ji kûdê ya, ji sax e, mirî ya? Wallah ji zû de li cem me bû, ew sax e ya bû. Ê wallah nizanim zû de. Ji kîjan gundî? Ez şûrê me şûrê. Şûrê. Hûn meskenî ne, hûn kozî ne. Em sûrgîçî ne, em ne meskenî ne, em ne kozî ne. Selam aleykum. Xeberdane te weke ya wa bû. Na em êne ji berê de li vir Îzmîr im, ev va 20 25 sal e li Îzmîr im. Ha hûn li ku de Îzmîrê ne? Em li Ayrancılar İnönü Mahallesi. Ser çava ana sana. Çav neyşe Seyda. Seyda ewa min te taqîb kir ew jî ji bo ku tu ewa ye. Baş e baş e ser çava ana min taqîb kin gelî temaşevan min bişopênin. Na na te şopênin em te şopênin. Ema car najê ez te şopênim Seyda tu tişt najê zehf dixî asqiyê ya. Ta bêja mînak bide ornek bide weke çi? Ê wallah anha ne di bîra min de ye ancak el wan vîdeoya binêrim ku Ê de lê binêra û îdî ji min re bêje. Bê ha ev gotina te halo ya rast e ne rast e. Ne li ser ku anha me go me go binê. Va anha em di 2025 de ne millet gerek her sal bi sal cahil namênin. Her bi sal bi sal aqil pirtir dibe. Mesela ji bo çi min go min go mesela tişkî tu nizanbî Na na ew ê ku cahil dimênin ku dibê em cahil in ji şeytaniya xwe dibê em cahil in derew e. Ya mêzêna tiştê îslamê heta qiyametê ne. Sal çiqa derbas jî bê dixwaze bila bê sala 3000 û 4000 a jî. Ên tişta îslamê heta qiyametê ne ne ku mana ku êdî sal pêş ve diçin însan de elim li go neçe dîn ji xwe re nexwênê û cahil e. Cahilê sed unîversîte jî bixwênê Na ji ber ku ev ji ber ku ev telefon derketine mesela û înternet û filan û bêvan mesela va çend heb mele ez wan dişopênim ez bi wan re diştexilim mesela çend hebas mele seyda hene ji hazira zêde nekin ew jî ez tişkî ku ez taqilmîş dibim ez derhal li wan digerim yanî kesî nibêjim. Tu li wan guhdarî bike tê elimê temam di înternetê de her tişt e ana di înternetê de textorî jî heye lê ji binî min li vîdeoyê textoriyê nehesandine min jê feyde nedîtiya li di înternetê de vîdeo lê hê nebûme temîr jî gotine çê li wan nemêzinê îdî di înternetê de temam îslam jî heye vîdeoyê îslamî jî hene lê got tu li wan guhdarî nekê tu naelimî milet li wan guhdarî nake kî tu lê guhdarî dikê. Ê binê ez jî lafê ku hûn dibêjin ez dibêjim di topluma de ji min re dibê bûye mele ya bo dibê bûye mele. Li vîdeoyê min guhdarî bike li vîdeoyê min guhdarî bike tiştê dijî îslamê gotê de hemî ji min re bêje got ayet û hedîsê gotibê mecbûr em qebûl bikin. Rehmetiyê mele Remezan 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 Xoceyê Diyarbekir. Erê. A awiya delî çi vîdeoyê wî hebûn wel wan temaşe dikir newno. Belê belê xweş bûn Xwedê jê razî bî. Rehma Xwedê lê bî. Belê amîn. Wala îdê belê gelê temaşevana. Bereka ez mêvanê me gelikim bera ew jî xeber bidim biştexilin. Saet xweş rehma Xwedê li dê û bavê we. Kerem ka ama kinan bibirin ê ku pirsê we hebe bila pirsê xwe bikin li divê ku ez weşan bigirim bikim. Xêra xwe me bişopênim taqîb bikin. Seyda. Kerem ka Abdullah. Erê Seyda. Kerem ka. Em go we behsa helalê heramiyê kir pekî mo qewm qewmê xwe re xayîn be çawan e? Qewmê xwe re û ne qewmê xwe re. Di rastiyê de em ê hevalê qewmê xwe jî bin û ne û yê ku ne qewmê me jî be em ê hevalê wî bin. Lê ku ne rastî bê, zulm bê, ji riya Îslamê derketî bê, qewmê me jî bê û ne qewmê me jî bê. Qewmê min jî bê, ku di riya Allah û Resûlê wî de bê, ez ê hevalê wî bim. Di tişta li gorî Îslamê, heq û mafê li gorî Îslamê bê, heskê qewmê min bê, heskê birayê min bê, heskê yekî xerîb bê. Dibê ku ez hevalê wî bim. Dibêm wextê ku qewmê min jî bê, birayê min jî bê û xerîb jî bê, ku ne di riya Allah û Resûlê wî de bê, Ez ne pêre me. Divê ku em ne pêre bin. Allah Teala ayet negotiye illa ku qewmê te bê welew li ser rastiyê bê welew li ser xeletiyê bê. Birayê min jî bê, bavê min jî bê ku ji çizgiya Allah û Resûl derket divê ku em hevaltî pêre nekin. Îro em werin divê ser heq û mafê Kurda dibêjin. Ka misade bika. Ana heq û mafê Kurda li gorî Îslamê heq a. Em di vir de Em bi Kurda re. Lê ku hinek partiyek, orgutek li ser navê Kurdîtiyê rabe û dawa komunîstiyê û sosyalîstiyê û layîqliqê û demokrasiyê bike, taxûtîtiyê bike, qanûn û nîzamê Allah Teala qebûl neke, ez vir de ne pêre me. Bavê min jî vê partiyê ava bike, serokê vê partiyê bavê min jî bê, ez vir de ne hevalê bavê xwe me. Di heq û mafê Kurdîtiyê ziman û ez ser çava lê wekî dî di komunîzmê û sosyalîzmê de ne pêre me. Ev partiya siyasî Bi navê Kurdîtiyê derketiye ev 40 50 sal e Kurapênê bi navê Kurdîtiyê lê esil gaya wê layîqliq e û demokrat e, komunîst e û sosyalîstî ye. Ez di vir de ne pêre me. Diçe di nav Kurda de qûnekîtiyê, LPGytîtiyê reklam dike. Ha wê rojê Meral Daniş Beştaş reklama LPG kiribû got dibê heq û dibê ew jî heqê însanêtiyê ye. Yanî LPG zilam bi zilamî re pîrek bi pîrekî re pîçîtiyê bikin dibê ev jî heq û mafek e. Ez di vir de ne bi ez ne bi wan re me. Ne bi wan ma. Ez va partiyê siyasî ez wa qebûl nakim. Dekayî dî. Ew Meral Bektaş çi gotiye Seyda? Hemû partiyê wana tiştê xeyrî îslamî dibêjin. Na na Meral Meral Bektaş ê partiya me çi gote wê ya tu bê min fêm nekir. Dengê wî şû. Nezena. Behsa van lepega kiribû lepege lepege. Tamam. Yani got bê zilam û zilam bila pevre pîçîtiyê bikin. Yani zilam û zilam pevre bizewicin te ya navekî wa heye. Pîrek û pîrek. Erê. Ya gotiya jî heqekî insanêtiyê ye. Na tişkî wilo tune ye, min heta na tişkî wilo jî min min li wan guhdarî nekir. Te nebîstiya heye dibêjê hemû ew sirrê onder sirrê onder ew ê got wê rojê mirî ew ê bi xwe di mitîngê de got min antlaşma lepega got min îmze kir û ez xurûr disteynim. Hemû jî hemû partî jî hemû partî AKP jî MHP jî CHP jî HDP jî PKK jî hemû jî vêya dibê tiştekî qenc û baş e. Ew vîdeo bi te re heye Seyda? Ha min re heye. Tu karî ji min re bavêjî. Bikeve înternetê de tê bînê. Min nediye tişkî wilo min nediye gotine ya. Ma tiştê wilo çê dibe? Yaw çê bûne û çê dibin çilo bi hezara çê dibin. Ê temam ku tişkî wisa hebe tê ji wan berî bibî tê tê xwe bixeydînî ku rast e tişkî wisa hebe tê xwe ji wan dûr bixî gelo. He tabî ez ê xwe ji wan dûr bixim. Ez ê weşanê bigirim îdî. Vaya mêvana me hatin. Ez ê vê vîdeoyê ez ê par vekim. Wê ya paylaşbîş bike ez binêrim mena. Tamam. Tişkî wilo tune. Yaw heye lo çawa tune lo. Belê. Seyda ser çava se sira weşanê bigire lê careka nê soz heqî bide me înşallah. Spas. Ser çava ehlen wesahlen qusûrê nemêzênin. Ya deka kin pirsê wiha bin hema evê ku hatina. Hema hûn jî kerem ku pirsê xwe bikin. Seyda ez Seyda ez bipirsim înşallah. Ê kerem kin. Selam aleykum ve rahmetullah. Aleyküm Şeyda selam. îro mesela însanekî ku li mêj nake mesela îro ev her sê mezheb îmam dibêjin fasiq e ê îmam Ahmed jî ê hedîsa aleyhissalatu vesselam dîrek aniye yanî ê dibê kafir e yanî mesela ez li ser îmamê Şafî me ez dixwe Gurişa Îmam Ahmed ji min re rast tê. Ez li ser wê gurişê me beyîsekî di vir de heye gelo? Na, ya ev mesela li mêjê va alimê îslamê van mujtehîdê me ji me re beyan kirina ev meselekî îxtîlafî ya. Yê got Yanî di va çerçeva va çarmezheba de bê em nikarin bê wela tî ji rê derketî ev ê xelet a em wilo nabêjin. Ê em mesele ne îştîhadî ne tişt ne eqîdewî hemû muttefiq in lê va tiştê halo îxtîlaf heye em zêde li ser îxtîlafê dibê ku em hevdû wela tekfîr bikin û bê wela tî ji rê derketî wa bi xelet e filan bê van em wilo nakin. Tiştê mesele îxtîlafî em nakevnê de. Erê. Belê Seyda Xwedê ji te razî be spas. Xwedê ji te razî be. Kerem ka avê nû Şêx Mûsa navê çi ye? Belê. Mihemed. Navê Mehmed e. Belê. Neka bila were heyda anî. Selam aleykum Seyda. Dengê te nayê nizam çi. Ha dengê te ana baş. Belê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ser çavan. Seyda ji kerema xwe dikarim pirsekê ji te bikim? Kerem ke. Tu zanî Seyda di dinyayê de em bêjin qala 324 hezar pêxember re dikin. Bes li Quran derê Quranê dimêzînî di Quranê de navê 25 pêxember e tene em dibên mesela ku jiyane 324 hezar pêxember li vê dinyayê jiyane. Çima navê wan ne nevîsandine li ser Quranê? Belê. Vêga Allah Teala hijmara pêxembera bi tevayî ji me re negotiye. Pêxember aleyhissalatu vesselam di hedîseke xwe de behsa 124 hezar û zêdetir jî dike. Lê belê navê hemû çima nehatiye gotin? Navê 25 tenê di Quranê de hatiye. Yanî hikmeta Allah Teala wilo hewce kiriye di naskirina navê wan de. Tu navê wan zanibê yanî tu feydekek feydekek tê de nîne û got tu nizanibê tu zirareke wê jî nîne. Ji naskirina navê wa ava 124 hezar însan navê wa zaniba. Tu zanibê tu feydekek li te nabê û tu nizanibê jî tu zerarek nagihê te. Ev 25 heb Allah Teala ji me re navê wa di Quranê de gotiye. Em mecbûr in wan nava qebûl bikin, bawer bikin. Ez yekî ji wan înkar bikim dime kafir. Bê Allah Teala navê kîjanê gotiye ez mecbûr im wî qebûl bikim. Qiseyê wan ji me re gotiye em ders û îbret ji xwe re jê bistênin û wekî dî evê dî ne lazim e ji me re em navê wan zanibin. Tu feydeke wê nîne. Erê. Na yanî Seyda ji ber ku qalê dikin dibên yanî 124000 peyxember hatine li vê dinyayê derbas bûn çûne. Ji bo Ne lazim e navê hema va navê wan got. Yanî de navê wan bijimêre tê çi feyde jê bînê? Tu feydeke wê nîne yanî. Saeta te xweş be spas. Dîn dînê İslamê ye ne dînê Ereba ye. Dîn dînê İslamê dînê Allah Teala ye. Allah Teala bi İslam şiyandiye qanûna Allah Teala ye. Ereba ji ber xwe çê nekiriye. Hemû got dînê Ereba bana gerek Ebu Cehl jî îna xwe îman pê anîbana. Ê wek Ebu Cehl îman bi İslamê neanîne. Got dînê Ereba bana Wê Ebû Cehil û yê wek Ebû Cehil jî wê îman pê anîbana. Ha niha bi milyona Ereb hene kafir in. Heger dînê wa bene gere wa jî qebûl kiribana. Ev dîn dînê Îslamê ye, dînê Allah Teala ye. Kurdê Misliman hene, Îngilîzê Misliman hene, Fransizê Misliman hene, Erebê Misliman hene, Tirkê Misliman hene, Çîn û Japon û Fransizê, Rûsê Misliman hene û Erebê kafir jî hene û Erebê Misliman jî hene. Ev dîn dînê Allah Teala ye. Ê ku qebûl bike dînê wî ye, ê ku qebûl neke Ne dînê wî û xilas. Seheta te xweş be Seyda. Seyda tu ji Mêrdînê bû ne wilo? Belê ez ji Xelîla ma. Hûn dibê İslam dînê Ereba ye. Ê ev komûnîzm û sosyalîzm dînê kê ya? Kurda çû komûnîzm û sosyalîzm anî nav xwe. Bi va partiyê siyasî. Dayîdê layîqlik û demokrasî ji nav Fransa û Îngilîzra komûnîst ji nav Çînê û Rûsya we hatiye. Çima naxwe vê partiyê Kurd hemû kirine komûnîst û sosyalîst? Dayîdê behsa wê jî bikin. Saet xweş be rast. Ya tu zanî Seyda eger ez ku mirov her kes li ser riya xwe biçe. Yanî gunê min ji min re, sewabê min ji min re, gunê her kesî ji Ya em ê li ser riya Allah Teala çin. Allah Teala çi dabe ber me em ê li ser wê çin. Em ebdê wî ne, em ava wî dibixwin, oksîjena wî din distênin, taam û fêkiyê wî em dixwin. Wî dest û ling û çav daye me, ê naxwe em mecbûr li ser riya Allah Teala herin. Em li ser riya A partî, B partî naçin. Îro zehfê millet li pey riya va partiyê siyasî diçê. Vanê got şer bi Allah û Resûlî wî re dikin. Ev partiyê siyasî bi Allah û Resûlî wî re şer dikin. Herbê dikin, muxalefetê dikin. Yanî Seyda tu dibêjî ana em mesela diçin em riya xwe didinê wê xwe didinê em em ev şirk e yanî. Şirk e. Yanî divê ku em jê re bêjin. Miletê me vê derê nizane. Ewil em ê jê re bêjin. Em ê bê filan kes mesela ev partiyan ku tu li pey diçê tu raya xwe oya xwe diyê de ev hemû partî layîq û demokrat in, komûnîst û sosyalîst in. Raya xwe oya xwe nede wa. Em ê jê re bêjin. Ev qanûnê Allah Teala qebûl nakin. Dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama derdixin. Em ê ji wan re bêjin. Ewil em ê ji wan re bêjin. Piştî ku me ji wan re îzah kir û hê jî qebûl kirin, wala êdî dibine muşrik. Ya ez dibîm belkî ji bo mafekî herî baş diçin di seyda ez dibîm ez dibîm belkî ji Mafê herî mafê herî mezin mafê Allah Teala ye. Heqê Allah Teala yê hakimiyetê were bicihkirin. Ê îro gava tu raya xwe oya xwe dê va partiya heqê Allah tu dê wana. Tu heqê Allah tu distênê û tu dibê deka bila heqê min were. Ya ewil tu heqê Allah Teala te jê standiye. Ha ew partiyê te dibê ez ê heqê te yênim. Ya ey partiyo Te heqê Allah Teala jê distênê. Te xayîntiyê bi Allah Teala re dikê, te êdî çawa heqê min bênê? Yê ku heqê Allah nediyê de wê çawa heqê min bidê min? Wê çawa heqê min ênê? Ka partiya Kurda 60 70 sala çi ji Kurda re kiriya? Ev partiyê Tirka çi ji Tirka re kirina? Ev partiyê bi navê Îslamî yê Tirka Komûnîst Sosyalîst çi ji Îslamê re kirina? Ya ew partiya ku heqê Allah ji Allah bistênê, êdî wê çawa heqê me însana bidê me? Ji xwe di rûyê va partiya de ev qas zulm û neheqî bela Allah Teala bi ser me de dişînê. Dibê heq û maf. Ya te heqê Xwedê ji Xwedê standiya. Dibê bila hakimiyet rêveberî ji millet re bê. Bila layîqlik bê demokrasî bila dîn eleqa xwe minewênê. Ya te heqê Allah ji Allah standiya. Tu behsa heqê insana dikî. Ka te çi heqê Kurda anî? Ev partî Orgut ji roja ewil de bi Kurda re xayîn e. Derdê vê partiyê ne ew e ku heq û mafê Kurda bênê. Derdê wa bike komûnîst û sosyalîst. Bêedebî, bêheyayiyê di nav wa de bela dikirê û bela kiriye. Seyda ez gotina şekir dibirim bibore. Ew jî bi rastî heqê ku yanî dewlete dayê wetendaşê xwe yanî dibê birê hin ji xwe re riya xwe bidin ji bo belkî mafekî herî baş ji bo wî ya dibêjin yanî. Yaw dewleta ku heqê min ji min bistênê wê çawa carekê jî heqê min de. Yaw ey dewlet wekî ku wilo ya. Ê de naxwe dîrek me zimanê min heq û mafê min bide min çima tu dibê ez ê heqê te yasax bikim û êdî partiyê ava bike were bi partiyê heqê xwe bistêne. Dewlet dibe ez ê îslamê yasax bikim. Dewlet dibe ez ê îslamê yasax bikim. Ez ê yasax kiriye. Qanûnê Allah Teala îptal kiriye û peyre dibê bila partîke îslamî were bi navê îslamê bila îslamê bêne. Ya çilo çêdibe yanî tiştekî pûç e yanî. Bi va partiya ne îslam çêdibe ne heq û mafê kurda çêdibe. Ev partî ne ji îslamê re xizmetê dikin ne ji kurdîtiyê re xizmetê dikin. Hemû ji layîqliqê û demokrasiyê re xizmetê dikin. Spas dikim Seyde saeta te xweş be. Deka ev mêvanê me dî ji bila kerem ke Demir. Demir. Kerem ke. Axalê Seyda kam çawan in baş in? Baş in canım sabi Xwedê şanım baş in. An dixwazim ku camiya min ra imtihana jê bikim nûka çê dikin. Ji ku derê camiya te hûn kîjan gundî ne? Em gundê Hezexê ne Hacî Kesan. Ha Hacî Kesan li gundê Hezexê gelî temaşevan e. Hacî Kesan gundê Hezexê mizgefteke xwe ava dikin ê ku bixwazê xêra xwe bike bila xwe bigihênê wana bila xêra xwe bikin. Meleka ava xwarê Seyda. Mene ser çavên aleykum selam. Seyda selamu aleykum. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Maşalê tu baş î? Baş in can sabi Xwedê şadî baş im rehet bin. Xwedê Teala tim başiyê bidî inşallah silametiyê bidê. Seyda milwazê te tevî guhdarî kirin ez têm destê te. Bila Xwedê ji te razî be. Bes pirsa min di vê yekê de yî dibistana îro zarokê min diherin dibistanê. Zarokê min diherin dibistanê û ez naxwazim ez wan bişînim. Ez dikarim çawa bikim rêyekî bid ber min ez hebkî bi nefsa xwe ez tirsonekim ez ji dewletê ditirsim. Ez çawa bikim rêyekî bid ber min Wallah divê ku em ji Allah Teala bitirsin. Divê ku em ji Allah Teala bitirsin. Divê ku em ji tirsa me divê ku ji Allah Teala Muheqeq wisa yê bes yanî zarok heta kengî karin herin mektebê ya divê ji binî di nerin mektebê. Tu divêya di çi dibêjî? Ana ez bi xwe ne terefdar im. Ez bi xwe naşênim. Ez êdî kî dişênê ez bi xwe tewsiye nakim. Malî ave Seyda. Dekayî de ez ê weşanê bigirim. Mêvanê min jî hatine. Xwedê bi te re be. Gelê temaşevan mala we tev de ava. Allah Teala xêra we qebûl bike. Mê di xêr û xweşiyê de. Zor azî be. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. هذه دعوة أبا حمد وفصل.